Em hunerê dixwazin. We want the peace. Em şer naxwazin. Nûrî di selam. Zarokên Rojava şer naxwazin, kuştinê naxwazin. Dewsa şer û kuştinê em musîqa hunerê pêş dixin. Em ji cîhanê bi giştî re dibêjin bes e şer. Ser Rojavayê Kurdistanê zarok dixwazin îde bi kêfxweşî jiyan bikin. Bes e ev kuştina me, dewsa kuştinê em niha amûrê xwe dirakin dewsa şer û silah. Îro em zarok hatine vir ji bo aştiyê em dixwazin derdora me re, ji miletê Rojava teva re.